Belkî çîroka wê dirêj nakin Ehmed Axa şeş sal û nîva li eskeriya Tirka ma, ne mektûbeka axayî bo welatê mila hat û ne mektûbeka mila bo Ehmed Axayî çû. Eşîreta mila destê xwe ji Ehmed Axa şişt got wellehî Ehmed Axa yan hate kuştin yan emrê Xwedê kir. Pana emrê Bersêl Axa bû 14 sal. Bersêl Axa şûr û betalekî rojkanî avête milê xwe, coteka demanca tenişta xwe ve şidand û li ser textê Ehmed Axayê milê rûnişt. Ewî axatiyek li eşîra mila kir, ji hem bavê Ehmed Axa axatiyeke zêde li eşîra mila kir. Aferin. Bersêl Axa bû axa, rojekî cimaeta Bersêl Axa rûniştiya. Bersêl Axa got gelî cimaetê got belê got wellehî got agir barê dara bo agirê qehwê got nemana. Sibê lazim herêk ji we barek dara bînin bo agirê qehwê. Panem hemî vê qehwê vedixwin. Hemiya got belê axa. Bersêl Axa navê xirreke li dev xwe nivîsand. Kurikekî êtîm li wê rê bû, Bersêl Axa got kurê got belê axa got lazim tu jî barekî bînî got belê ez bînî ser çavê min. Cimaet bela bû berê xwe da malê manek berê paşê de gotiya berê feqîra li gwîznekê ya. Ew kurikê êtîm ço malê ta mirinê qirka kurikî girt. Bû sibeh hemiya barê dara îna tane Bersêl Axa navê wan dev xwe nivîsandiya berê xwe dayê kurikê êtîm ne îna. Gota bizira me got kanê kurikê êtîm got wellehî ez benî wextê te bo got ço malê ta mirinê qirkayê girt em nizan ne sax e ne miriya got herin bêje wî seybavê bila bê bêrê. Ê got ez benî got neşêt werî got lazim e hûn bêxin nav tiştekî bînin ber destê min. Kurikê êtîm înana ber sêl ber sêl axa danî. Ê kurik ta mirinê qirkayê girtiya ber sêl axa got kurik êtîm got belê axa boçî te barê dara neyîna sey kurê sey şevê dîn bo te negot got ez benî te bo me got pane îro tu di wekaleta Ehmed axayê de yî tu bavê me yî. Bes ez beniye çûme malê ta mirinê qirka min girt. Bêne xwe xulamê xwe fireke heta di sê rojî dî ez dê ji bedêl barekî ve 20 barê dara bo te înim. Got sey kurê sey te axiftina min erdê de îro te ji texariya mişkêna sibê te şerê mişê bikî. Ber sêra xejakê dest hevête hêzeranekî bi dor kurkî kat. Qîreke kurkî yek li erde yek li ezmanê baniye êk neşê destê ber sêra xevgirî bê jî bo çitil vî kurkî dî. Hol kurkî kir heta xwînê dev û divinê kurkî re avêt. Pîreke dayika kurkî heye, pane pîrê hêşta Ehmed Axa biçûk ew ê bersingê xwe xwedan kiribû. Gelekî Ehmed Axa hej wê pîrê dikir. Êkî cewab da pîrê got kezî kurê rava Sêlim Axa kurê te kuşt. Pîrê rabise xwe pîrê ji pîreke gelek agir e dijwar e. Kirasê xwe kire devê xwe de hecûm berda koçkê berê xwe de ku xwîn dev û divinê kurê wê re tavêjî. Pîrê xwe avête ser termê kurê xwe destê Bersêl Axa girt got kurê min got bes kurê min quta. Para Bersêl Axa germ bûa. Bersêl Axa di sê heyzeran pîrê jî da. Pîrê gelek kerbê pîrê vebû pîrê destê girt got ka rawestê ez bo te gotinekî bêjim. Çi ye pîrê? Got kurê min got belê. Got heke tu ji maleka baş ba û tu kurê Ehmed Axayê Milî ba. Rast hûn ji vê mala hanê ba hûn ji mala Îbê Zorqim Paşayê Milî ba te çi cara jinik nediquta. Bes kurê min heşê kerema hazir e. Ti kes nizanî dêla diya te tu ji pişkî tiraş û deviyê girtî. Tu ev roka bûyî kurê Ehmed Axa tu heta bi jinka jî diqutî. Hey sey kurê wî sey. Pîrê got belê got 15 kurê Ehmed Axa me got na wella. Bersêr Axa got gelê cimaetê got belê got ser dîn û îmanê 15 kurê Ehmed Axa me hemiye got na wella. Aqil serê Bersêr Axa de nema. Dayika Ehmed Axa ji malê derana. Bi darê kotekê her sê jinê Ehmed Axayî xwe mare kirin û bû axayê min a. Navê xwe quliba navê xwe kire Sêlim Axa. Begzadekî Ehmedê Mitirb heye, Begzadekî Ehmed Axa heye dijnê Ehmedê Mitirb. Pane Ehmedê Mitirb ber destê Ehmed Axa mezin bû, gelekî kerbê Ehmedê Begzade vebû. Ehmedê Begzade got jinkê got belê got tu bargîra min û temvîra min bo bimîne got tê çi bikî? Got li bîrka te li min heram bî, tu deyka min î, tu xwişkê min î, tu mişîrê te xwariya. Heta heft sal e ez ê li dûv Ehmed Axayê Milî gerim. Haka mirî jî bî dê lingê xwe li qebrayê dim ez dê bijim axa mizgîniya min te, bersêlê te, ezîzê te, hirsê jinê te mare kirin. Heta ez Ehmed Axayî nebînim li vîla te li min heram bî. Ehmedê Begzade pê bi rikê me hat pê xwe danî pirsyar kir hêr ve wêr ve got wellehî Ehmed Axayê milî qomandarê Tirkayê bajarê Adiyemanê ye. Ehmedê Begzade berê xwe da bajarê Adiyemanê, gihate serê bajarî berê xwe dayê fewcek esker wê dêya. Gihat êkî cedirma qardaş go belê go kîjana mezinê we go bavo mezinê me dibêjinê Ehmed Axayê Milî. Go here bo Ehmed Axayê Milî bêje bêje Ehmedê Begzadê te hatî seredana te. Ê cedirme ciwab da Ehmed Axa pare gelekî keyfa axayî hat. Biçûkê pêk ve mezin bûne Ehmed Axa hate birayîka Ehmedê Begzada. Destê xwe avêt. Avête stûyê êkdu hevdu maç kirin pana welatê xerîbê her du bi ser êkdu de giriyan. Ehmed axa bi destê Ehmedê Begzade girt ser textê xwe li tanişta xwe danî. Ehmed got belê axa. Kurê min tu bi xwedekî welatê min la çaye got wellahî ez benî gelek baş in. Çi kesî terş û talanê wan e biriya got na wella. Got ma helêne got bersêlê kurê min çawa ye. Got elhemdullah bersêlê kurê te wella zelam e. Ser textê te rûniştiya axatiya ew dike tu badê xwe ne şêrwî axatiyê bikin. Tu bi xwedekî got elhemdullah got zanim ê dêzne kordûn da me got tu bom bêje zewicê anîna. Wellahî got ez benî serê te sax be elhemdullah ji bedêl jinekî me sê jin bo xwe înaya. Ehmed axa berê xwe da axiftinê Begzadeyî ku axiftinî mane na. Got ro Begzade tu çi dibêjî? Got axa got belê. Got pane min telaqê xwe avêtiye lazim ez bo te bêjim. Got wellahî ber sêlê te ezîzê te şêrînê ber dilê te her sê jinê te mane kirine got axayê min a.